Di zindanên rejîma Esed da 35 jinên Filistînî yên ku li Sûrî penaber bûne, dibin eşkenceyê da jiyana xwe ji dest dane. Grupa Kar ji bo Filistînên Sûrî raportek derbarî binpêkirinên ku rejîma Esed li derheqê penaberên Filistînî da li Sûrî belav kiriye. Di raportê de hatiye ku 35 jinên Filistînî di zindanên rejîma Esed da dibin eşkenceyê da jiyana xwe ji dest dane. Tîma şopandin û belgekirinê di Grupa Kar da dazanîn ku amarên dawî yên penaberên Filistînî yên ku di zindanên rejîma Esed da dibin eşkenceyê da bûne qurbanî gihîştiya 565 di nav wan da zarok û pîrokal hebûn. Serbar kir ku tanha zêdetir ji 1724 penaberên Filistînê di zindanên rejîma Esed da binçavkirîne. Di nav vê hejmarê da 108 jin hene û çarenivîsa wan nediyar e. Grupa Kar ji bo Filistînên Sûrî amaja wêyekê jî kir û got piştî ku penaberên Filistînî di zindanên rejîma Esed da dihatin kuştin, rejîmê kelûpelên wan radestî malbatê wan dikirin. Lê ji ber metirsiya malbatan ji rejîmê, wan malbatan navê zarokê xwe eşkere nedikirin. Grupa Navbirî dazanîn ku sala 2018 da 82 penaberên Filistînî di zindanên rejîma Esed da dibin eşkenceyê da jiyana xwe ji dest dan. Beriyan hajî Tîma Kar ji bo Filistînên Sûrî di raporteka xwe da ragihandibû ku 1680 penaberên Filistînî yên ku li Sûrî penaber bûne di zindanên rejîmê da binçavkirîne. Di nav vê hejmarê da 106 jin hebûn û çarenivîsa tu kesî ji wan nediyar e.